Temaşevanên hêja, mêvanên ezîz, xort û keçên ciwan, zarokên porxelek û çavbelek, dayikên hêja hûn tev de bi xêr hatine Şingir Mingira Kurdî. Ji îro pê ve Xwedê bêje erê her hefte em ê li vê derê bin, saetekî em ê bi hev re bi şingirmingira, bi şingîniya kurdî em ê bikenin. Tenê yek armancek vê bernameyê heye. Ew jî em dixwazin miletê me, miletê me yê ku her tim ev e çend salên dawîn in, her tim êş û keser û elema dikişînin, bikenin. Hefteyê saetek be jî bila bikenin. Tenê yek armancek me heye. Em dixwazin Amed bikene, Cizîr bikene, Kobanê bikene, Amûdê bikene, Qamîşlo bikene, Hewlêr û Silêmaniyê bikenin, Mihabad û Urmiyê û Sinê bikenin. Bi giştî em dixwazin miletê me ji vê êşê, ji vê keserê, ji vê kederê hinek dûr bikeve û ji jiyanê zêdetir hez bike. Ji ber ku em dizanin heke mirov kenê ji bîr bike, mirov jiyanê jî ji bîr dike. Ken dijminê mirinê ye em bêjin mesela. Em dixwazin em bi hev re bijîn li ber li hember hemû şer û pevçûnan em bi hev re bijîn lê bi rûyekî ken bi dilekî xweş em bi hev re bikenin. Armanca vê bernameyê jî tenê ew e. Em ê saetekî bikenin her tiştî ji bîr bikin. Helbet hûn dikarin bêjin di nav van êş û kesera de em ê çawa bikin? Ew êş û keserên ku hûn dibînin, her roj dijîn, bawer bikin em jî di nav dilê xwe de, di nav ruhê xwe de hîs dikin. Lê wek min got, yanî heke em nekenin em ê aşiqê mirinê bibin. Ji bo em bi pey jiyaneke xweş bimeşin, Li pey jiyaneke xweş bimeşin em dixwazin bikenin. Ji ber wî jî pêdiviya me ez bawer dikim bi şingîniyê, bi şingirmingira kurdî heye. Û ji ber wê jî şingirmingira kurdî wê niha dest pê bike. Tu çawa zewicî xalo? Ê te zewaca te çawa bû? Te keçikê çawa xwest? Me hevdu nas kir ewlê. Ha. Bavê me, diya me. Min jî got qey emrê te 75 80 heye tu xortî ya. Tu nabêjî tu xortî. Ê dê û bavê te çawa zewicîn madem tu xortî? Ew ya nay bira min. Nay yani çawa çawa zewcîne xaltîkê em mîkrofonê bidin xaltîkê. Ha xatê. Bêka çawa zewcîne? Merheba ji we re. Merheba ser çava. Ser û çav neêşe. Walla çawa zewcîn bavê me miarfina wî hebûn. Belê. A got ez ji xwe re li yekê digerim. Ê got temam. Min ji bihen Gundek li Amûdê hebû jê re digot Tûkê. Hûn ji bin xetê ne? Em ji bin xetê ne. Xêr hatine ser sera ser çava hatine. Ser û çav neêşe, Xwedê ji we razî be, rehmet dê û bav got Tûkê heyî Çamirlê li aliyê Qamişlo wan e. Em ê her newa gunda got temam hev re çûn. Wala diya min jî hewşê hewş dimalişt. Destê wê ji zend û bendê wê hildayî bûn. Maşallah. Hildayî bûn. Nû bavê min jî dikeve hewşê dibê bi Xwedê ah ewa zend û bendê wê girover got ah ew bûk bi baş e. Ha zend û bend yanî berê xanimên çawa meqûl bûn gere zend û bend wisa şidiyayî bin yan wisa zeîf bin. Şidiyayî bûn giroverkî bûn yanî wisa. Yanî mesela Manken mankenên ku îro televîzyona de derdikevin kêrî tiştek nedihat wê demê ne? Ê ku zeîfok bin. Ê ku zeîf bû digot êşlî em wê navên yeke piçkî wilo sihetlî bi. Na jî ji bo ku bibin zeîf diçin nizanim sîporê dikin sifir beden nizanim çi demek ew li ba me pere nakin yanî. Erê wella. Baş e. Modêl hemû xeyirî yanî modêl degîş bûye xeyirî. Got ew bi wela me ew divê. Talî got wela ew got temam ne hewcî bê hindir û jî zûê bîn wê li hewşê dîtiyê. A xelas. Keçikên hêja zend û bendê xwe baş nîşan bidin. Hinekî xewet sîporê bikin bi taybet zend û bend li zend û benda dinêrin. Erê wela wê. Baş e. Çawa zewicî yanî hevdû nas kirin berê yan nas nekirin? Wela hevdû dîtin îca bavê min dizan çend jin anî bi tev diya min bû şeş jin. Bavê te? Bavê min pênc heb anî bilê her pênc negiyane hevdû nedîtin. Bavê min serê çar pênc ka xwar. Û te ji di dua jî qariya. Bisibsem fêm nekir yanî çi dikir bi wan yanî fêm nekir. Xwarinê nedida wan, wan birçî dihişt çi dikir? Çavê me vebû me bîra dinyayê bir got bavê min îxtiyar e. Bavê min wilo îxtiyar e. Yanî ji bo 5-6 xanima bigere 150 160 sal emir bike. Yan na. Yanî bavê min ne mezin bû, ne mezin bû ama şixulê giran ew xist. Radişte tiştê giran qewet bû çavî neşikest şixula. Ev hesîrê xurma digo hebûn cam digo radişt digo xelkê nikarîbû ra ji yekî wî radişte di dua ser pişta xwe dikir. Loma pênc-şeşa biriya. Erê wela. Baş e. Navbera we û xwesiya we çawa bû? Xwedê xeswa me, xeswa me digo rû nedi ji ji kurê xwe Yanî ware ji ber ku herhalde Xwedê emrê dirêj bike miriye ya sax e? Çûyî rehmetê emir Ew ê da demê em pir hazir e, emir pey wî da em pir li pey wî ne navêjin. Lê bi giştî navbera we çawa bû? Çawa bû hema digot te zarwê xwe digo yanî rû nedina wa, wecih nedina wa, destê xwe gişî nekin destê wa, serê tilîkê xwe têkin destê wa de. Digo. Ev jî problemek e yanî hevalno mesela berê mezinên me ji me re digotin ji zarokê xwe hez nekin li ba me. Ê çima em hez nekin li ba we? Zarokê min em bi wan şa dibin, em hezkirina xwe nîşanê wan bidin ku ew jî ji dinyayê fêm bikin. Hez nekin. Ê çima qardeşim? Walla ji bavê xwe izin dixwestin digo ya bom rajin zaroka xwe bi izna te. Fikra min şaş e yanî gere mirov zarokê xwe hez bike li orta meydanê jî ji zarokê xwe hez bike. Zarok bi hezkirin mezin bibin xweşik dibin. Baş e zilma xwesî û bûka mirov kare gelek tişta li ser bêje hevalno. Dixwazin em berê lê binêrin hevalên me li ser zilma xwesî û bûka çi amade kiriye. Ji vir berî 40 sala em bêjin salên şêstî. Em lê binêrin li gundekî me xwesî û bûk çawa li hev dikin. Bi çepkên we. Sal 1965 Xesûya me Hesîna piştî dawetê li benda bûka xwe ye. Ji bo bûka xwe surprîzên gelek balkêş amade kiriye. Em lê binêrin Hesîna xanimê ji bûka xwe re çi stendiye. Wow! Qamçî! Tîrik! Oh, ev jî hefsal. Aa, ez bawer im ev hefsal ne ji bo tiştekî xêrê ye. Pense ji Merwê zavê dîsa. Kelepçe balkêş e. Hesîna xanimê dixwaze bi alîkariya vana bûka xwe perwerde bike. Bûk û zavayê me ji dawetê tên ku herin odeya xwe. Lotika bavêjin! Dayê tu ranezayî. Tu çima ranezayî? Ê ez qurban qey bê we. Xew dikeve çavê dayê. Rik dayê ew çi ne ya? Ê tamam dayê bi misaade te em êrin odaya xwe. Ê kerem kin kurê min kerem kin. Ê dixwaze bila dayê jî bê alîkariya we hê. Dayê bir alîkarî. Çawa yanî? Çawa çawa? Ew diçin oda xwe lotika bavêjin. Tu dixwazî alîkariya we. Alîkariyek çawa tê bikî dayê? Yanî me fêm nekir meseleyê. Yanî belkî ez doşeka wan deynim mamoste. Keçik hatiye emrê zewacê nizane doşeka xwe deyne û wê bizewice. Em ê doşeka xwe deynin dayê tu qet têkil nebe. Belê dewam ke Ehmedo. Dayê bi misada te em êrin odaya xwe. Eyt! Oda çi hê oda çi? Bûke deynî bamê û derkev derve. Ya dayê çawa derkevim derve me ew qas mesref kir me tonek pere da qelênê keçikê ê te zêrê xwe pê vekir temam e dayê. Min jî heqo amadeyî kirî ba qey bila bela sebe here hê. Ya dayê ji kerema xwe re dev ji wan tiştana berde lê. Kurê min tenê bila saetekê li ba min bi paşê hûn çi rêxê bela dikin bela bikin. Haydê. Dayê helal min binêre. Bila tenê 5 deqa li ba min be. Ê min jî bila saetekê li ba min bi. Û paşê hûn çawa dikin bikin. Haydê derkev. Of of. Ya dayê te pişta a dinê şikenan me xêrek jê nedî. Qene pişta vê ya neşkîne belkî em ji xwe re çend zarokan çekin lê. Diqet min tala neke kurê min, diqet min tala neke. Here ji xwe li qehwa xwe rûnê kêfa xwe biner û jina te amanetî diya te. Paşê hûn ji xwe re zaroka çêdikin, hûn cîvcîva çêdikin, hûn eloka çêdikin, hûn zanin. Haydê! Of of. Melîke, divê ez biçim. Diya min çi got ba wê bike. Yani normalde diya min jinek pir baş e. Xuya ye. Remezan ez qurbana te me min bi tenê nehêle. Ax. Melîke. Remezan. Melîke. Remezan. Melîke. Remezan. Melîke. Remezan. Quzel qurt. Erê welleh mamoste. Çi Melîke Remezan, Melîke Remezan û navê hev ji ber dikin ya. Ya sûcê min bû min gotina xwe ji bîr kir. İmtihan mîmtihan. E tamam tamam tamam. Hazir im. Melîke. Remezan. Divê ez biçim Melîke. Divê tu ji vê ezmûnê derbas bî. Remezan. O Remezan. Ah. Remezan. Tê here ku bûkê hê çi ecela te ye? Haydê! Te kurê min bihîst. Heya tu ji vê ezmûnê derbas nebe, nigê te neket odê bûkê. Te fêm kir? Ezmûna çi ya wileyî min tiştek fêm nekir. Hmm, ezmûna QPSS, OHGS û LYS û XTS. HYS, LYS min fêm kir lê ev XTS çî min wê fêm nekir. Yanî ew jî xesû tespît sinavî ye bûkê. Bûkê yanî heta xwesiya te di devê te û 700 di bavê te de nerî te naşîne odê. Te fêm kir? Hesîna xanim ji roja ewil bi bûka xwe Melîkeyê re dest bi dersa kir. Melîke piştî ku zê cara lêdana Hesînayê xwar, Fêrî şuştina merşa û firaxa bû. Piştî şeş lêdana fêrî çêkirina kutilka. Piştî deh lêdana pirax û serûpê. Piştî ku milê wê hat şewitandin jî fêrî tenûrê bû, tenûrê bû. Êdî Hesînayê çi bigota, Melîke nedigotna. Serê sibê di şeşa de diçû cot. Nîvro dihat şîr dida sê pitikên xwe. Xwarina mêrê xwe çêdikir. Cil dişişt. Piştî nîvro dîsa diçû cot. Berêvarkî dihat dîsa şîr dida sê pitikên xwe. Xwarina wan çêdikir û zarokê xwe dixist xew. Piştre bi futbolê dilîst. Biraqisem bûkê. Piştî van dersan Melîke ji îmtîhanê derbas bû û bû bûka Hesînayê. Hesînayê dîploma û madalya da Melîkeyê. Melîkeyê destê Hesînayê maçî kir. Piştî vê madalyayê êdî Melîke bi rehetî diçe ba zilamê xwe. Yani ew qas zilmê ji bo vî zilamî. Belê, pişta mêrê xwe difirkand, difirkand, difirkand û her difirkand. Ma tenê difirkand. Melîke, tu jî rehet nasekinî ha. Divê xwe em tiştek din nîşan bidin, çêkin em ê karibin nîşan bidin yanî. Dewam ke. Pişta wî bişke îşallah. Oo mamoste nifira dike ya. Normal e li gor yanî zilamek wek te mirov kare çi bike ji xeynî nifire. Melîke, nifir mifir tinin. Bes tamam. Ji ber ku mêrê wî feqîrê Xwedê heyş saetan li qehwê bi kaxiz û okey listiye pir westiyayê belengaz û. Lê. Ê. Lê. Ê. Lê. Çi tu çor çir çi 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 bû? Lê lo rr çi ye yani? Ez ba xanima xwe dikim. Hat gazî xanima xwe dikî. Xanime wisa gazî xanima Ew jî gazî wisa gazî dike. Rr. Na. Navek we tune ya. Nav heye lê. Em dibên lê lê ew ji dibê lo lo em wisa. Berê dê û bavên me bi navê hev gazî hev nedikir. Yanî hinekan pir kîbar gazî hev dikir. Digot îşte delalê, xweşikê, gula min filan. Lê hineka jî ez bawer dikim wek Ehmed û bavê wî digot ey, rrr, çî. Navê we heye, navê hev bêjin. Ya ya. Belê dewam bike. Wek bavê xwe. Wek xalê xwe. Wek xalê xwe erê. Lê. Hê. Lê lê. Hê. Hela hesab ke verke 101 yana. Tu Ehmed tamam ê ör falan tamam da tiştê ku dibêjî em fêm bikin. He ez dibêm hela hesab ke bê dike 101 yana 101. Tamam xweşik bêje bila temaşevanê me jî fêm bikin. Tamam. Ez ê bi hawê hirça bêjim, em ê ew ê biceribînin. Gelo hirç bi kurmancî bipeyve wê çawa be? Me kurmancî fêrî însana kirî îca dora hirça ye. Hirçankî. Hirçankî. Baş e. Bila wek hirça bêje. Ji xwe dişibe jî. Hê. Hela ka hesab ke bê dike 101 yana. Niha zî wî text kir serê te kum tê bibînî bê 101 dikî yan na. Te got çi? Min got quzil qurt. Quzil qurt û xirab. Ka bes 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 rabe rabe ser pê. Yo me got zilma xwesiyê lê zilma vî zilamî jî yê xwesiya jî xirabtir e ya. Baş e. Melîke bila niha here piştî 40 sal em bêjin roja îro em lê binêrin xwesî û bûkên Niha çawa li hember hev tev digerin? Tu niha her haziriya xwe bike te îcar bibî xwesî, kerem ke îcarê. Gelo ji ber çi bû? Yanî çima xwesiya oqa zilmê li bûkê xwe dikirin? Dixwazî tiştek bêjin? Kî dixwaze tiştek bêje? Merheba ji te re. Merheba. Eva boy xasiyê bûkê dibêjî, eva berê boy cahiltiyê bû yani. Eva Ji ber cahiltiyê. Boy cahiltiyê bû. Eva tu qedrê tune bû qedrê bûkê xasiyê. Qedrê bûkê tune bû ne? Qedrê bûkê şey xasiyê cehev tune bû yani. Ji hêlek ve xwesû, ji hêlek ve zilamekî wek vêya hirço. Yani nenêşt ku bûkê xêrê ji xwe bibîne ne? Aynê zane. Baş e. Em bêjin ji cahiltiyê ye. Em niha lê binêrin bûk û xwesiyên niha ên xwende çawa li hember hev tev digerin. Yani me ê cahîl em bêjin ê ku nezaniyê wisa dikirin me dît. Îca em lê binêrin bûk û xwesiyên me yên zane çawa li hember hev tev digerin. Em lê binêrin xwesiyên niha Çawa zilmê li bûkên xwe dikin? Ev çi ye ev dawaroyê selahoyê ev çi ye ev xwesiyek çawa ye ya? Kam bibînin bê ji bo bûka xwe çi surprîz amade kirine. Ev çi ye? Bîber gaz. Vana qedexe nîn bîber gazî mî biber gazî. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Hop hop Melike Melike deqek deqek ya. Ya te şaş fêm kir te çi kir me tenê got tê zilmê li bûka xwe bikî ev çi ye? Mamoste te nego êdî tê zilmê li bûka xwe bikî êdî dora te ye. Tamam da min got tê zilmê bikî min negot tê jinikê perçe perçe bikî tê bikujî ya. Behî ez wê parçe parçe bikim jî dilê min rehet nabe. Ka bila were. Bila were lê Xwedê alîkariya wê bike ji niha ve. Belê bila bûkê û Ehmedo Remo êdî navê te çi ye nizanim were. Bûkê wer. Remezan. Kerem ke cana min. Hmm. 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 Ev çi halê te ye Remezan? Çi bûye cana min? Min çend cara ji te re got vê halê xwe dernekeve nava însana? Bibore cana min ez derhal diçim cil û bergeh xwe diguherim û têm. Zor. Ez pir tirsiyam mamoste ez rola xwe xweş dikim ne. Hindik may de birê jî. Zor. Em ê bibînin paşê. Remezan were vira. Kerem ke cana min. Eva keftar çima hê li vir e? Keftar cana min ez rica dikim zilmê li diya min neke lê. Rica dikim. Ji xwe di nava sê çar rojan de ez ê wê bişînim gund mala xwişka xwe. Temam. Na Remezan na. Zû cil û bergê xwe ke wî ji vî malê bibe. Temam. Zû. Pir ditirsim. Melike Hanım. Çoş, ev jinik ji ku derket ya? Ê, Kerem kê? Hmm. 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 Ew çi heye destê te da? Ev ne tiştik e? Çawa ne tiştek e? Hı? Çawa ne tiştek e? Em HGS, LYS, XTS çê nakin. Hı? Ca, ca, ca tu viya bide. Hı? Deme HYS, XTS, LYS. Hı? Ê ez ji hemûyan derbas bûm, bûm parêzer. Dî çi dixwazî? Mamoste, Çîdem rola xwe şaş dilêze. Divê ez tehdê lê bikim, ew zilmê li min dike. Ka ez ê çi bikim? Ji xwe lê min hema tiqaba min jî ji min stendiye. Ê Çîdem yani wellahî Melîke rast dibêje gere ew zilmê li te bike. Me got em ê piştî 40 sala em lê binêrin xwesî çawa li bûkê xwe zilmê dike. Yani wê çawa zilmê li te bike? Ji xwe bejn û bala te sê qatê wê ye. Dême wisa. He. Tu mudahele neke mamoste, tu mudahele neke an serê te jî dikeve belayê. Tam tamam ya Allah Allah mirov nikare ji bo kê niha re tiştekî jî bêje qardeşim tamam û çi dikin bikin Allah Allah min nexin nav berê ya. Tenê pênc deqa ji me re musade bike. Melîke Xwedê alîkariya te bike. Melîke xanim. Min bihîst ku tu dixwazî li viraka bimîne him? Erê. Baş e. Wî çaxê guhê xwe baş veke, min baş guhdar bike. Temam. Li min binihêre. Divê dema roj çû ava tu razê. Dema roj çû ava ez razêm. Belê. Him. Serê sibê jî weke dîkê bang didin ranebe. Saet piştê danzehan rabe. Çima ma ez 18 saete çawa razêm? Razê tu. Ez ê çawa xwarinê bixwim, ez ê çawa serê xwe bişom. Tê xwarinê jî bixwî. Rojê tanekî. Tê sê hefteyan carekî jî serê xwe bişoy. Sê hefte carekî? Belê. Ez karibim kurê xwe bibînim. Helbet helbet tê kurê xwe bibînî. Lê mehekî carekî. Ew jî tenê ya deh deqe. Te fehm kir? Açık görüş ya kapalı görüş? Kapalı. Kapalı tamam. Ez jî dikarim tiştekî bêjim. Belê, bêje. Ya Rebbî hûn şensê min dibînin. Dema ez bûk bûm zilma xwesa hebû. Îca niha ez bûm xwesî îca zilma bûka heyî. Ka ez ê çi bikim? Tê me wisa him?